Malbateke Kurd ji bajarê Qamişlo dema ku ji Şamê vedigere, yanî vedigere Qamişlo, li ser riya bajarê Humsê çekdarên ku 100% nasnameya wan ne diyar e, sê welatiyên Kurd li ser rê digirin, ji otomobîlê dadixin, li wan dixin, îşkence dikin. Bûyer binêrin çawa çêbûye. Wê malbata Kurd dema ji bo çûna ser doktoran, dermankirinê, emeliyatê çûne Şamê, li vegerê destpêka bajarê Humsê rêbendeke yanî seytereyeke çekdaran otomobîla wan wê malbatê radiwestînin û daxwaza nasnameya nifûsan dikin. Di otomobîlê de sê jin û sê zilam hebûne. Çekdaran ew her sê zilam ji otomobîlê daxistine û li pêşiya çavên wan jinan îşkence kirine, li wan xistine. Piştre jin bi basekê şandine Şamê û her sê zilam girtine. Heta niha jî çarenivîsa wan kesên girtî ne diyar e. Fadî Mihemed Emîn, Lezgîn Salih Ebdî û Nûbar Seîd Cengîz her sê kes ji aliyê wan çekdaran ve hatine girtin û çarenivîsa wan ne diyar e. Munîr Ehmed Çaçan mirovê yek ji wan kesên ku hatiye girtin ji bajarê Qamişlo li gel min e. Munîr merheba tu bi xêr hatî. Slavê Xwedê ji te razî be hevalê li dem baş ev baş. Ser çavê min ka ji min re bêje Munîr ev ev çima hatibûne girtin yanî sebeb çi bû ku ew kes hatibûne girtin? Avayê dixwîn, Lazgîn û dayika xwe û xwişkê xwe û Nûbar zavayî û bira zavayî wî Şamî bûn. Nexweş bû Lazgîn dengî wî çûbû. Bi Nûbar pîreka wî nexweş bû. Jinama wî jî benkiryasê wê çûbû. Ciya wî jî berî niha ketibû erdê de pişta wê şikabû. Elesas rê xweş e û wede xweş e û çûne Şamê xwe mualece kin. Heftîkê li Şamê man. Berê wa keta roja înê bi keta Qamişlo de. Gihane ewela Humsê haciz ew sekinandin. Dawa hewiyê xorta li wa kirin. Piştî ku hewiyê xwe dane wanakê hatin gotin Fadî çima hewiya te şewitiya? Gotibû wela hewiya min di cilêm de hatiye şiştin û berî û kevin bûa. Elesas hikûmet çêbê yanî hewiya xwe bicedidînê nûkê. Wela bûne hewiya birina li fîşa dana li karavanê de çima sûretê rehmetiyê bavê teyar di telefona wa de profaylê wa de na ew daxistina gotina ev çete na û kenzê wa kirine serê wa de darî dayika wî û xêzana wî û xoşka wî û serê wa kirine nav heriyê de û bi silahê xwe û bi demançê xwe di nav wî heriyê de û gevastina têra wa li wa dana darî wa jina û dibêjine jina Fatîhê ser wa bixwînin ev nema têne Qamişlo wê yêne kuştin û xêzana û jina jî dibina cihê heciza xwe piştî saetekê du saeta wa dibina geraca Şîmalî li Humsê muraqeba wa dixine mura bir muraqebê de heta ji saet 2:30 heta saet du nîvê nîvranê wa dixine ba Bolmanê de dibêjine ê şifêr hesren tê val Qamişlo payakê çênabê vegerine Şamê ya gilhê xwe bikin ya bêjina hineka ya telefona hineka bikin û û navê çi Hesen jî divê tu wal Qamişlo payakê tu wal Qamişlo paya nekê tê kuştin. Ê Munîr niha ew li ku derê ne? Niha ê ku hatibûne girt. Em niha li bajarê Qamişlo ne, Rojava ne. Ên hatî girtin niha li Qamişlo ne, kesên ku hatibûne girtin. Na ê niha hatî girtî li Humsê ne û kes ji me nizanê li ku dê ne. Kes me nizanê çi fesîle ne, çi çi mudêl in, çi şikl in em nizanin. Aha, we qet muhawele nekir, we hewl neda biçin ziyareta wan? Xwedê em çi muhawela dikin, em kî re diştexilin, dibê wela suret telefonê wa de ne kes nêwêrê xwe nêzîkî wa kê. Suretê însanekî fenan a, însanekî ev elem û ev malbat hemî nas dike, ev dinya hemî nas dike, însanekî fenanekî kurdî ya. Ma xwe ne Ji bo wê, ji bo suret Munîr, ji bo suret girtin ew her sê kes? Ji bo suret ema çima suret e û çima teşîa cenaze telefonê wa de ne. Baş e. Negot kî bûne ew ew kesên ku her sê Kurd girtine? Ew esker çekdar bûne, esker bûne kî bûne? Hikûmeta nû na, fesail in, çi na, hineka xwe şekilandî em tiştekî nizanin. Bi seyara me pîrekê me swar kirine anîne garajê û seyare jî birine. Aha. Ew jî birine û seyare jî birine. Seyare na wan. Gelkî nexweş e, wezî nexweş e. Seyare wenda ne, seyare wenda ye. Gelkî xerab e yanî wezî textor gotiye hevê heyvekê dine biştexilê, dine xwarinê bixwe ji sewaila pê be. Yanî wezî Lazgîn û wezî Fadî gelkî xerab e. Fadî çavekî wî jî çûye. Aha, aha. Baş e. Ew jinên ku pê re bûne xanima wî ye, te got Xweha wî ye û dayika wî ye û jinama wî ye. Jinama wî ye. Ewana çi dibêjin? Yanî ewana nabêjin kî bûn, negotine em kî ne dema ku girtine. Got hemû çavşîn bûn û rihê wa hebûn û kum li serê wa de bûn. Û demançê wa jî kê di ber wa de bûn elema sewrê ser bû. Bi roj girtine yan bi şev Munîr? Bi roj girtine yan bi şev? Hesekê û anîna me çûne ji Hesekê û anîna nêrî bûn biştexilin hingî tirs xwar bûn. Nêrî bûn pîrekê me nêrî bûn biştexilin behsa wa bikin. Dire Elî ji tirsa. Tirsa ku dabûne wa. Bi roj ew girtibûn yan bi şev? Saet heşt û nîvê sibê. Heşt û nîvê sibê. Dema ku ew hatibûne girtin ti otomobîlê din ti seyareyê din li wir tune bûne? Na na got trimbêl hemû di ber me re çûn li me dimeyzandin wextê li me didan wextê mîhanet kir. Aha. Baş e hûn neçûn cem meselen Şamê, cem Wezareta Daxiliyê, cem hikûmetê, cem polîsan? Xwedê xayr xayr li bixîn em bi telefona çiştexilin em nagirne te hela. Em ne em nema wêrin herine Şamê rastî bêjme te em nema wêrin ji Hesekê derkevin. Yanî devera ku Kurd tê din em karin her werin xêrî wilo em nikarin herekê bikin em dixwa em tirsin ku em jî herin. Telefonên wan cewabê nadin we qet telefonî wan kir nekir? Na telefonê wan hemû qefl in û em dikin û nakin em nagine ti netîcê. Hûn ê çi bikin wê demê Munîr? Ê bi xwedê me wextê me me hêviya xwe ji we kiriye ji qenata Rodaw kiriye ji qadatê Kurda kiriye ku tiştekî ji vê malbata re bikin her yek pêşe zarokê we hene Lazgîn berê birakî wefat bûye Komek zarokî ya ew jî sukrayî de ne. Exbarî li ser wan hebû be eceb e? Ne exbarî li ser wan heye û ne tiştek li ser wan heye. Got tiştek li ser wan heba ne bi sehra xwe siwar nedibûn neçûne Şamê. Yanî dema ku çûne Şamê kesekî tiştek ji wan re negotiye. Tişt kesekî negotiye ka xuya we jî. Ê binêre Munîr niha li Şamê yanî hikûmetek heye biçin Humsê li Humsê hikûmet heye yanî evana wezaret heye mexfer hene muhamî hene biçin wan bipirsin yanî bi kêmanî biçin hinek ji we mirovên we nasên we eger li Şamê hebin biçin Humsê pirsa wan bikin. Xwedê em tewasilê dikin, em ji tewasilê tiştekî dî nizanin. Hikûmeteke nû a, mehkemê wa hene, hepsê wa hene, muhamiyê wa hene, em tiştekî nizanin. Em tiştekî ji vê hikûmetê nizanin. Bi emir bûn ew kesên ku hatine girtin mirovên te. Emrê mewalîdên Nubar 82 a, ê Lazgîn 83 a yanî ser 40 salî re ne. Ê Fadî emrî 25 sal a. De hêvî dikim. Aha aha. Hêvî dikim selamet bin û li vir jî em dengê we digihînin berpirsên wê derê. Em ê em ê yanî bi erebî jî vê muqabela te xebera wê belav bikin. Em ê bigihînin berpirsên hikûmeta Sûriyê. Hikûmeta yanî nabe hinek kes li ser rê rawestin bisekinin xelkê bigirin tazîb bikin îşkence bikin û û kesek nizanbe kî ne. Kak Dilbixwîn, hêviya me heye ku tu dengê me bigihênê, qadatê me kurdî, ê wî rexî û ê vî rexî tiştekî ji van malbatan re bikin, xwedê kesî me nîne. Gelekî spas Munîr Ehmed Çaçan. Rehmet dê bavê we. Tu sax bî. Gelek spas xizmê yan jî kes û karê kesên ku li Humsê hatine revandin ji Qamişlo min re bûyî.